بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Olojiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser biratiya gela û jiyana hevbeş. Ji bo xatirê bi rengekî fireyî em biratiya gela nas bikin. Em jiyana hevbeş nas bikin û ola Îslamê di derhema vê mijarê de çi gotiye? Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Mele Silêman Elî, endamê Saziya Olî ya Terbespiyê, her wiha mamosteyê perwerdeyê li Kongira Îslama Demokratî. Em xêrhatinê didinê de û em jê re dibêjin, Seydayê Mele Silêman, tu bi xêr û silamet hatî bernama me, bernama Ol û Jiyan. Ser sera û ser çava em jî kêfxweş in bi hatina we li cem we. Em mêvanê we ne û saeta we xweş. Belê Seydayê me, mijara me biratiya gela û jiyana hevbeş. Gelo çi wataya vê gotinê heye? Yanî wataya biratiya gela û jiyana hevbeş. Ti karî ji me re bi me bidê zanîn û hinekî şîrove bike? Destpêkê Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ala enbiyaillahi teala ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Bi rastî jî ev mefhûm mefhûmekî gelekî muhim e ku mero bide xuyakirin xasan di vê demê û di vê zemanê han lewra em gelek dibînin li dinyayê gelek wilo şer çêbûyî ser vê esasê me'el-esef. Ev mefhûm ê yanî te da xuyakirin dibêjin mefhûm et-teayuş el-muşterek biratiya gela û uxuwet şuûb. Evaya bi xwe li gor ulemayê me, ulemayê îctîma yan ulemayê musilmana weke mefhûmek dabitek danîne ji bo bidin xuyakirin mana ev gotin çi ye. Bi rastî dibêjin ino mana ev biratiya gela ew uxuwet şuûb wek dibêjin mana wê bi diştegaliyê wek dibê kurt û yanî kurmancî wilo muxteser dibêje xelq ruh teawun beyne nas. Çilo yanî ku alem di civakê li welatekê ew alem her yek qewmiyeta wî heyî meselen olek wî heyî, seqafetek wî heyî, dînek wî heyî lê belê ew milet giş bi hevdû re alîkar bin vî welatî. Destê wan destê hevdû ne. Çi tiştê lazim li vê welatî pêk tînin, ji hevdû hez dikin, teamula wan bi hevdû re ser vê esasî. Yanî nanerin û meselen ez teamulê bes meselen bi ê musulmana bikim yan meselen ê cihûwa bikim yan ê xiristiyana bikim na. Ev tenewû, ev îxtîlaf rixmî vî tiştî jî lê belê giş destekin û yedekin ji bo xatirê welatê xwe ava bikin. Bi xwe weke ola Îslamê ev tişt Xwedê Teala dayî xuyakirin di Qur'ana pîroz. Dema ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz dibêje, Welew şa'a rabbuke lece'alen nase ummeten wahide wela yezalûne muxtelifîn illa men rahime rabbuke welîzalike xeleqhum. Di vir de Xwedê Teala ayetek serîh dibêje, dibêje me alem xuluqandî û. Ev alemê ku hatî xulqandin min wan xuluqandî, her yek zimana wî heyî, olek û baweriya wî heyî, seqafetek û çandek wî heyî. Lê belê ev tişt ne mana wî ino dijminê hevdû bin, na ji bo xatirê ku ev ciyan bimeşi lazim li gor ev mefhûmê han bimeşin, weke em bêjin biratiya gela, Uxuwet Şuûb ew Teayuşul Muşterak. Gelek spas Seyda. Herê Seyda wekû her kes dizane mirov bi xwezaya xwe gelek pêwîstiyê wî yê rojane di danûstandina hawirdorê xwe re heye. Her mirovek pêwîstiyê wî rojane bi xwezaya xwe yanî mirov mirovekî civakî ye. Mirov mirovekî civakî ye, bi xwezaya xwe civakî ye. Pêwîstiyê wî hene yê rojane di danûstandina bi hawirdorê xwe re. Pêvî ku em bêjin ev aya wek gote anî ziman ev misilman e, ev xiristiyan e, ev cihû e, ev ereb e, ev kurd e. Lê belê yanî Em li ola wî nanerin an li baweriya wî nanerin an em li çanda wî nanerin. Lê belê ti karî ji me re bêjê pêvî ku mirov temam pênemalek e, em temam kurê Hawa û Adem in, ti karî ji me re bêjê ola Îslamê bi çi awayî karîbû girêdanekê di vê di derhema vê mijarê de çêbike mijara biratiya mirovahiyê. Belê sê. Di vir de taban lazim em nas bikin ino hikmetek Xwedê Teala heyî dema ku Xwedê Teala ewqa alem xuluqandî û her yek bi zimaneke, bi oleke, bi çandeke, bi fikreke. Lazim mero fêm bike hikmeta Xwedê Teala di vê merselê çi ye. Taban berî ku em dest pê kin Ev nerîna han bi rastî nerînekî ne cîdeyî ne rast e. Ê go meselen dibêje ez biratî didim ê go li gor meselen baweriya min bi ya li gor ola min bi ya li gor meselen qewmiyeta min seqafeta min ez biratî didim ev kesê go nêzîkî min bi. Wekî din wexta dûr bi dûrî seqafeta min ez biratî nadim ev mefhûmekî ne dirist e û ne li gor tiştê Xwedê Teala ji me xwestî û pêxembera aleyhim selatu weselam. û heta însaniyet bi xwe nikare pêş bikeve illa ku ev tiştê ferq û cudayî ji nav xwe re hejin nikar wilo gavek bavêj pêş. Ji ber vî yekî Xwedê Teala ev tişt yanî ji me re jî di Qur'ana pîroz da xuya kirin. Çilo? Weke em dixwînin di Qur'ana pîroz Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve min ayatihi xelqus semawati vel ard. Ve îxtîlafu elsînetîkum ve elwanîkum. Yanî evaya jî ayetek ji ayatê Xwedê Teala ku zimanê meselen erebî heyî, zimanê kurdî heyî, zimanê îngilîzî heyî. Ev tişt tiştekî din, ev meselen sor e, ev spî, ev reş e. Ev ayetek ji ayatê Xwedê Teala. Ev tiştek. Tiştekî din heyî mersela bawerî û îman bi rastî Evaya taban gelek ulemayê me di vê merselê ştaxilîne û tefasîl gelek tê de lê belê em nakevin wê tefasîlê. Bes lazim em nas bikin inu cuzek ji îxtiyarî însan jî di bawerî de heyî. Yani Xwedê Teala me ro îcbar nekirî inu bibi musilman ya bibi ser meselen dînekî din. Cuzek ji îxtiyarê însan Xwedê Teala dayî. Çima? Lewra Xwedê Teala aqil dayî însan. Û Xwedê Teala enbiya ji însan şandî, dûra ew cuzek îxtiyar ew îxtiyar dikin. Dema ku em vî tiştî nas bikin, lazim xweş jî em nas bikin inu Xwedê Teala wexta me xuluqandî em vê hikmetî xweş nas bikin ser esasekî ew esas ku em teamulê xwe bi hevdû re bikin ew esas wek te got esas et-teaxî û xuwet şuûb ew et-teayuş es-silmî et-teayuş el-muşterek. Ayetek di Qur'ana pîroz heyî bi xwe ew ayet hemû tişt tîne ber çavê me inu ew mefhûmê ku meselen temyîz ferq û cudayî lazim hebe ez biratiya xwe didim ê ku wek me fikir ji aliyê ol dîn ev ayet bi xwe dibêje inu ev tişt ne rast e. Lazim beşeriyet giş bibin weke malbatek, weke em bêjin usrak, teamulê wan bi hevdû re xweş be û qenc be. Ew ayet çi Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen nas inna xelaqnakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve qabaile li tearafu inne ekremakum indallahi etqakum. Di vir de Xwedê Teala dibêje eyyuhen nas ne gotî musulman ne gotî meselen Mesîhî, Yehûdî ne gotî. Ya eyyuhen nas inna xeleqnakum min zekerin ve untha hûn nas dikin hûn ji dê û bavek in Adem û Hewa. Û Xwedê Teala dide xuyakirin ve cealnakum şuuben ve qabail. Her kes qewmiyeta wî heyî, seqafeta wî heyî, eşîra wî heyî. Lê belê ev tişt ji bo çî? Xwedê Teala dibêje Ve cealnakum şuuben ve qabail litearafu dan û standin di nav we çêbibe, biratî di nav we çêbibe, hûn bi hevdû re alîkar bi ji bo jiyana xwe, ji bo welatê xwe. Ve cealnakum şuuben ve qabail litearafu inne ekremakum indallahi etqakum. Min e seydayê min Xwedê Teala çilo yanî esl dayî me bingeh. Kerameta însan çi? Di teqwa Xwedê Teala yî. Di kar û xebatê însan çi dike? Kerameta însan di vî tiştî. Ne go însanekî meselen em bêjin ereb e ji ê kurmanc meselen baştir e, kurmanc ji ê ereb baştir e, emrîkî meselen ji ê ewropî baştir e. Na ev tişt bi xwe li cem Xwedê Teala tune yî. Însan ew însan. Lê belê fikrê însan, ramanê însan, kar û xebata wî, çi karî dike, çi fêde li xwe dike, li welatê xwe dike, bi veya însan tê xuyakirin û qîmeta wî li ba Xwedê Teala mezin dibe, bi teqwa Xwedê Teala û bi xêr û qencî ku ew pêk tîne. Rast. Tiştekî din heye em bêjin meselen ino mero haş xwe hebe ino Teamula xwe bi alemê re bike ê li derdora xwe ser esasê meselen ferq û cudayî evaya tiştekî ne baş e. Çima tiştekî ne baş e? Lewra ev welat ava nabe dema ku ev ferq û unsuriyet meselen em bêjin hebe. Pêxember aleyhî selatû weselam carekê cenazetek li pêşiya pêxember derbas bû, rabû sekinî pêxember aleyhî selatû weselam Hinka ji eshabê pêxember jê re gotin ku ev însanekî ne musulman e, cihû yî, tu çima rabû? Ê pêxember aleyhisselam got ev însan e. Yanî bera ne musulman bes ne însan e. Di vir de pêxember ji me dide xuyakirin inu qîmeta însan qîmetek pir mezin e li ba Xwedê Teala. Kan kesî. Gelek spas Seyda ya dîtirê weke pirsekê li ber guhê her mirovî dikeve. Wek ana vî qasî te ji me re şîrovet kir. Pirseke li ber guhê her mirovî dikeve. Di bêbiratî dorpêç bûye di çarçeva ol de an ya an bawerîkê de yan çandekê de. Yanî em mînakê şer bînim yanî ê misilman biratiya wa bes ê misilman in, ê mesîhî biratiya wa di navbera mesîhiya de ye, ê êzîdî be biratiya wa di ê nav mesîhiya de ye. Wek di vî awayî de wek gotî dorpêç kirine biratî di wê dorpêçkirinê de. Lê belê heta bi çi qasî dikarê ji min bêje Seyda ev nerîn rast e. Seyda min bi rastî ev nerîn wek yanî me got yanî nerînekî ne cîdeyî û ne rast e. Çima însaniyet qet pêş nakeve wexta ev tişt di serê însan de be ino ez mirovatî biratî nadim illa li gor însanekî wek min be ji aliyê dîn û ol meselen fikr û raman çand seqafet. Çima? Lewra Xwedê Teala di Qur'ana xwe de gotî, Bismillahirrahmanirrahim, Ya eyyuhennasu ittaqû rabbekum ellezî xeleqekum min nefsin wahide ve xeleqe minha zewceha ve bethe minhuma ricalen kesîran ve nisâe vettequllahe ellezî tesâelûne bihî vel erham innallahe kâne aleykum reqîbe. Ev ayet serîh e. Xwedê Teala dibêje ev beşeriyet giş ji dê û bavek in. Dema ku ji dê û bavek in mana wê wek malbatek in. Çima ferq û cudayî heyî teamul? Çima ferq û cudayî heyî ino ez xwe dibînim ser însanekî ne wek min ji aliyê seqafet, ji aliyê dîn meselen? Na. Tiştekî wek dibêjin qasimek muşterek yanî tiştekî muşterek di neqeba min û her însan heyî. Çilo kerameta me heyî li ba Xwedê Teala kerameta çi însan li vê dinyayê heyî. Însan mexlûqekî mukerrem li ba Xwedê Teala. Xwedê Teala dibêje weleqed kerremna benî Adem. Li gor vê esas û bingeh lazim merov teamulê bi alemê ê li dora wî bike. Meselen em bêjin Pêxember aleyhîsselatu wesselam hedîsekî dibêje, dibêje eyyuhennas kullukum li Adem ve Ademu min turab. Ela la fadla li arabiyyin ala acemî ve la li acemiyyin ala arabî ve la li ehmera ala ebyad ve la li ebyad ala ehmer illa bitteqwa. Dora pêxember gotî etteqwa hahuna etteqwa hahuna etteqwa hahuna. Bera kes nebêje ez ji filan kes çêtir im ya ji filan kes çêtir im. Bera kes nebêje qewmiyeta min ji qewmiyeta filan kes çêtir. Çima? Wek me got qîmeta însan li gor kar û xebata wî, fikr û ramanên wî, tiştê qenc ê ku li welatê xwe dide, ê li derdora xwe dide. Em vegirin meselen sîreta Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Pêxember dema ku hat Medîne Munewwer aleyhîsselatu wesselam tu nas dikî seyda li Medîne cihû hebûn û muşrik hebûn û ereb hebûn, ew ereb jî dijminê hevdû bûn. Yanî Ews û Xezrec dijminê hevdûn bi sala hevdû kuştin, hevdû talan kirin. Pêxember dema ku giha Medîne, piştî ku camî û mizgeft ava kir, berê xwe da tiştekî gelekî muhim û giring ji bo avakirina welat, avakirina dewlet em bêjin. Ew tişt çî? Pêxember biratî da, teaxî em dibêjin. Di nav musilmana û di nav musilmana û cihû û di nav musilmana ew kesê muşrik bûn li Medînê. Dizan Seyda ew mînaka ew peymana Medînê, Mîsaq li Medîn Munewwere dibêjin zêdeyî 50 bend in. Ew 50 bend giş behsa çi dike? Behsa heq û mafê însan dike. Di wir de Pêxember aleyhî selatû weselam her însan dide xuyakirin heqê wî çi ye. Teban Pêxember çima berê xwe da ev tişt? Lewra Xwedê Teala Pêxember şandî û eqlekî munewwer dayî, Pêxember xwe xweş nas dike ino mustehîl ev Medîne, ev welat ava bibe dema ku berê xwe bid meselen musilmana tenê. Ya ê ku baweriya wan bi pêxember bi Xwedê Teala heyî tenê. Na, pêxember berê xwe da çi miletê li wê de bû û ev soz û ehd û peyman danî pêxember aleyhîsselatu wesselam heta ku ciyan welatê xwe ava bike û heta ku çi însan li Medîne bi li wê de bi heqê heqê xwe û mafê xwe bistîne. Taban em naxwazin dirêj bikin di vê merselê lê belê ev mîsaq li Medîne el Munewwere mîsaqekî gelekî muhim e. Wek dibêje wek mîsaq hiqûq el însan em dibêjin. Çar bingeh çar esas hebûn ji vê mîsaq li Medîne el Munewwere. Ew çar çi tişt bûn? Destpêka wê ino her însan li vê bajar li vê welatê Lazim heqê xwe bistîne, ev a yekemîn. A dua dibêjin eddîfaa el muşterek, her kesê li vê welat, li vê Medînê lazim dîfaa Medînê bike, çi musilman be, çi yehûdî be, çi muşrik be. A siya dibêjin mewarid iqtisadîye û malîye, yanî her însan kar û şuxulê xwe bike, bê ku kes te'de lê bike ya bê kes Men'a wî bike. A çara wek dibêje îhtîram ew edem el îkrah ale dîn. Yanî pêxember nehat ji wan negot illa hûn bibin musilman heta ku ez alîkarî bi wan bikin. Taban pêxember hêzek û quwetek bû karîbû ev tişt ji wan re bêje lê belê pêxember wilo nekir. Çima xweş nas dike pêxember in welat nayê avakirin illa ku ev alemê ku li vê welatê Giş destek bin biratî di nav wan de hebe. Ew biratî esasê wê çî? Esasê wê ino em giş beşer in û teamula me ser vî esasî tu musilman i, ê din meselen yehûdî, ê din mesîhî, muşkile tune yî. Madam em beşer in lazim teamulek xweş di nav me de heye. Yanî ez tê fêm dikim pêxember silavin Xwedanê dema ku ji Mekkehê koçber bû çû Medînê peymanek danî. Bi gomana me li ser di rîwaya hatiye ziman, hin dibê 48 hin dibê 52 yê, lê navaroka înakê wek gotanî ziman çar xal in giranbuhayî rengîn, xweziya min di her welatî de her çar xalaya peyde bibin, yek jê her mirovek mafê wî jiyanî di wir de herê çi be bera bibe, lê di wir de mirovek e, kurd be, ereb be, ola wî çi be xem nake, lê mafê wî jiyanê di wir de wek ê Çi kesê di wir de? Lora bi gomana min dema berî pêxember herê wek gotî hin axe bûn meselen wek got karê bi zimanê me yê civakî bêje hin axe bûn hin kole bûn hin şivan bûn yanî hina xweser hina dît hina digot malbata min ji malbata filan kes meztir e pêxember got çi got em temam wek hev in mafê me temama wek hev e filan kes axe nîne filan kes kole nîne ya dîtirê jî Wek gotî ev welat welatê me ye, em ê temam parastina wî welatî bikin, parastina vî welatî û berxwedan li wek gotî berxwedan di vî welatî de li dijî dijminê vî welatî ji me temama tê xwastin em ê temam bi destek bin parastina vî welatî bikin. Ya dîtirê jî wek gotî her kes ku bi karê xwe dakeve, bi şixulê xwe dakeve û ya çara jî azatiya ol. Ola te çi be? Tadariya min ji ola te nîne, tu ola te ji te re, ola min ji min re. Lê tiştê ku ji mû te tê xwestin ku em di vî welatî de wek bira bi hevdûr jiyan bikin. Lê belê ev gotinê xwe jî got te anîn ziman Seyda. Yanî wek got te gelek ayetin pîroz te anîn ziman, gelek qewetiyê pêxember silavin Xuda lê te anîn ziman. Yanî wilo em bêjin wextê Xwedê Teala mirov da çêkirin, em temam ji Hawa û Adem da çêkirin û em kirin gel, milet, gund, bajar ji bo xatirê ku em temam di xêr û şerê hev de bin. Em di qenciyê de bi hevdû re alîkar bin, di xerabiyê de jî em piştgiriya hevdû bikin. Yanî em bi kêrî hevdû werin, em li hevdû miqate bin, ê mezin li ê biçûçik miqate be, ê xwedîhêz li ê perîşan miqate be, ê têr li ê xêzan miqate be. Gelo ev tiştê ku ana te anîn ziman wê çi şopînerê di mijara biratiyê re wê di civakê de çêbike? Taban Seydan dema ku civak yan em bêjin mujtema ev tişt xweş fêm bike û lazim teamula insan bi insan ser vê esasî be. Ne ser esasê meselen etniyet, irqiyet, mezheb, taîfe, qewmiyet ser esasê insaniyet be. Dema ku ev tişt di seqafeta û çanda insan heyî bi rastî ew civat, ew mujtema, mujtemaek hêza wî xurt dibe. Taban yani hêzekî xurt dibe lewra yani em dibînin Xwedê Teala yani di Qur'ana pîroz bine çi dibêje Seydayê min dibê we'tesimu biheblillahi cemî'an we la teferreqû destê we destê hevdû be û hay we ji we hebe bela nebin hiqd û edawet dilê we ser hevdû nebe lewra ev hiqd û edawet bi rastî civat welat xira dike û ew eleqeta xurt di nav beşeriyet dibêjin meseln biratiya gela xira dike. Ji ber vî yekî dema ku ev mefhûm di civakê heyî, mefhûma teaxî ew teayuş silmî muşterek bi rastî hêzekî xurt dide ev civak û ev welat û ev mileta han. Tiştekî din heyî yanî fêda ev tiştê em bêjin însan di vê dinyayê gelek te'b û eziyet dibîne. Nexweşî meselen, em bêjin feqîrtî meselen dibîne, musîbeta tê li ser serê mero. Dema ku ev însan kes nabîn li dora xwe meselen alîkarî pêr bikin, em bêjin meselen musaeda wî bikin, bi çavê rehmê lê binerin, ev însan bi rastî yanî nikar tişkî bike. Lê belê dema ku em çi musilman bin, Çi mesîhî bin, yanî çi qewmiyet kurd bin, ereb bin, em destek bin, ev bizgirêk û meşakilê ku derbas dibin ser mero û te'b û eziyet ku însan dibînin di ciyana xwe, ev tişt sivik dike. Lewra rehm dilê mero jî çêdibe û însan qebûl nake ino birayê wî meselen dibîne birçî yan meselen bi hacet e û bela xwe bide meselen pêxember çi dibêje? Bê Methelul mu'minîne fî tewaddihim we terahumihim we teatufihim kemethelil cesed îze işteka minhu udwun tedaa lehu sairul cesedî bisseherî wel humma. Yanî ev millet wek laşek in. Destê mero dêşi, laşê mero giş dêşi. Ne wilo? Dibê civakê ew civata ku herî bi qedr û qîmet li ba Xwedê Teala û di nav dewlet û di nav Di dinyayê jî ew civaka ku dilê wan dilek bi, êşê wan êşek bi û teban evaya ev tişt çênabe illa ku em bi çavê însaniyetê li hevdû binerin û teamula ser vê esasî bi. Erê. Berê wek gotanî ziman mîna ev quwetiya pêxember silavin Xuda lê civak wextê ku mîna laşekî be Hege derekî wê zirar gihayê yan êş kete tê de laş can temam ji ber dikevê tayê de. Te gotineke Hatimê Asem rehma Xwedê lê bê te anî bîra min. Go dema got go ez dinerim wey li wî êdî tirê tine bike. Û ez dinerim eva ya şerê vî dike, eva ya vî dikuje. Yanî wey li wî ê got bê ez û ne keskî din. Wey li wî ê got xwe li ser ê dîtinê binerê. Got min meyzan bingeha vî tiştî ji hesûdiyê ye. Yanî bi kurmancî em dibêjin çavnebarbûn. Çavnebarbûn. Got ez li ser xwe sekinîm heta hesed min ji dilê xwe derxist ez gihaştime astekê got dinya em temam birê hev in. Hege birakê me li milê rojhilat tadarîk lê bê ez li vir têkevim taya wî de. Lora birayê mî mirovayî ye. Û hege yek li rojava dîlanek li deriyî bê ez ê li vir kêfê bikim. Lora birayê min e. Lê belê Seyda ev biratiya gela em bi çi awayî karin xurt bikin di civaka xwe de? Taban Seyda tiştê herî muhim di vê merselê wek dibêjin ji bo hêza me xurt bi di vê merselahan qebûlkirin ku mero hevdû qebûl bike. Wek destpêkê me got, yanî mero nenerin û ev însan ka çi ji kîjan miletê ji kîjan dîn e, na wilo nenere. Mero însan madam însan qebûl bike. Em li welatek in. Ev welat ava nabe illa ku em vî şiklî li hevdû binerin. Wexta ez bi rengekî din li te binerim wella ev însan meselen zimanî wî meselen ne zimanî min e, ol û dînê wî baweriya wî ne ê min e. Ez guh nadê me, çênabe ev tişt. Lê belê wexta qebûlkirin hebe, em karin em bi hevdû re em welatê xwe ava bikin. Ji ber vî yekî Xwedê Teala di Quran dibêje, Qul ya ehlel kîtab tealu ila kelîmetin sewa beynena we beynekum ella na'bude illallah. A herî muhim ev e. Hîwar, qebûlkirin a ev. Heta ku meselen em bi hevdûr muxtelif em nikarin bêjin meselen ev filan kes dînî wek de na îxtîlaf heyî Xwedê Teala gotî. Lê belê tiştekî heyî dibêjin hîwar û ana meselen dewletê herî mezin ban dikin dibêjin meselen hîwar seqafat, hîwar li edyan ji bo alem nêzîkî hevdûn. Elhamdulillah ême li cem me li vê de meselen Rojava ev tişt yanî bi rastî gelekî em dibînin Elhamdulillah Rabbil Alemîn tiştekî em serbilind in bi vî tiştî. Got mesela Musulman, Mesîhî, Zeredeştî, Yezîdî giş hevdû qebûl dikin û û ji ber vî yekî jî bi rastî Elhamdulillah Rabbil Alemîn welatê me welatekî Elhamdulillah pêş dikeve û ava dibe. Lewra giş çi baweriya wî bi, çi eqîda wî bi Em hevdû qebûl dikin, em alîkar bi hevdû nin û eva ya ni'metek ji Xwedê Teala. Eva a ewil. A dua weke em gotin jî alîkarî bi hevdû rin. Yanî etteawun em dibêjin. Dema ku ev alîkarî di nav milet di civakê heyî, bi rastî ev welat û ev milet pêş dikeve û ciyana xwe bi xweşî derbas dike. A di vê mersela han Xwedê Teala dibêje, We teawenu alel birrî we teqwa. Çi tiştê qenc û baş ji we re, ji welatê we. Hûn bi destê hevdu ava bikin. Bi hevdu re alîkar bibin. Wela teawenû alel îthmî wel udwan. A çara seyda em bêjin el edl. Lazim edalet hebe. Wek dibêjin bil edlî qamet sema ev erd û ezman bi çi ava kirin? Xwedê Teala bi edalet. Ji ber vî yekî lazim edalet hebe. Yanî em bêjin qisetek wilo em naxwazin dirêj bikin. Wexta Seydina Umer bin Xettab bû Se'd bin Ebî Weqas li Misrê bû. Li lawkê Se'd bin Ebî Weqas li Misrê bû. Sîbaqek hebû. Emr bin As. Emr bin As. Elmuhim derketibûn cerîda. Erê. Îca yekî ne musilman bû. Lê xistibû tiştekî wilo elmuhim ewaya hat gilî wî kir li cem Hezretî Umer radiyallahu teala anhu. Umer ban wî kir. Bavî yanî Emr ibn al-As ban wî kir got wer û bera lawkê te jî bê û ji weyar got ku tu li vê demîn heta ez heqê te ji te re bistînim. Ev edalet e. Yanî dewlet û welat ava nabe ille bi vî edaletê. Wexta hat Hezretê Umer got te çima wilo kir? Got wella niza çi niza çi mum yanî dixwest hiceta derxîne. Bi çikî bi kurtayî dibêje lê wela dixwazim ku tu vê bi berfirehî bêjî. Dema ku namak jê rê kir got îlel As ibn el As. Yanî pêvî ku berpirsiyarê Misrê temamî bi jêr şan got îlel As ibn el As. Hega nameya min gihaşte bi destê kurê xwe bigir û wer cem min. Erê yanî di vir de ji bo me nas bike ino welat Bi vî tiştî tê avakirin, biratî, wek te got, teaxî, edalet, teawun, ev edalet tiştekî gelekî muhim seyda. Elmuhim Hezretê Umer jêr got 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 te çima wilo kir? Iştaxilî iştaxilî yanî Hezretê Umer radiyallahu teala nas dikin û ev tiştekî tiştekî şaş û û tiştekî gelek mero pê dêşi yanî lêxistî. Û ew zilam hat got ka Umer kanî ê ban dike û dibê ez edl im û ez edaletê bela dikim kanî. Got va ez im pêşan çi heyî got wa wilo wilo çê dibe. Wexta wî anî û jê fêm kir xweş Seydina Umer gelekî aciz bû. Rabû ban wî kir got wer lawkê Amr ibn al-As jî mewcûd e. Got çilo li te xist halo jî lêx. Evet. Şiqamek bû tu jî şiqamek lêxî. Iştegaliyek gelekî xweş Hezretî Umer got, got mete stebedtumun nas weqed weledethum ummehatuhum ehrara. Yani ev tişt dema got kîjan welat hebe bi rastî ew welat pêş dikeve û bi nav û deng çêdibe. Edalet. Erê Seydayê Mola te wek gotî te hestê me haşyar kirin. Sax be Seyda, Xwedê ji te razî be. Wextê dema go jêr got go go li pêşiya min daye û ji min gotiye tu çilo li pêşiya min dê û ez kurê malmezina me. Ji Hezretî Umer go li kurê malmezina bide. Ser zimanê sehabiya digo wextê go lê da go me go wela viya dilê me hînek kir. Doro go îca li bavî wî bide. Ê go ya Hezretî Umer ya bavî çi ye? Go innema darabeke bî sultanê. Yanî go ne kurê sultan ba xwe li ser te nedidît. Wellahî te wilo gotî te hastê me haşyar kirin seydayê me tavzînok bi laşê me ketin. Ev qisetê halo yanî dibin sedema go ev xalê ana te anîn ziman. Dibin sedema ku civak ava dibe û civak pêş dikeve û civak bi ser dikeve. Bêguman çi civaka ku bixwazê ava be û pêş bikeve û bi ser bikeve, gerek wek ev xalê te anîn ziman, xalin pîroz bûn, giranbuha bûn. Bawer bike lê hêjayê ku mirov bi ava zêrîn li ser rûpela dîrokê binivîsînê, Eger tu bixwazê tu welatekî wek hev biratiya gelatê tê te pêde bibê û ji xwe te kir mînak, îro ro em li Rojava cudakirin di navbera Kurd û Ereba de nîne. Kesê Rojava Kurd be, Ereb be em bira ne. Ola me yek e. Û te çi jî anî bîra min Seydayê min dema ku Hezretê Elî Xwedê jê razî be, keremallahu wechuh, Wextê ku şiyand ji Eşter re ew jî li Misrê bû. Endamê Hezretê Elî bû li Misrê. Jê got nas bike, Ennasu sinfan. Imma exun leke fi ddîn. A rehma Xwedê li dê û bavê te. Wek ku ana naveroka xeleka me yanî em binerin li Rojava xiristiyan be, êzîdî be, zeredeştî be, misilman be, kurd be, ereb be, zimanê wî çi be Yanî wek gotî ya herî baş ku em temam bi hevdu re arîkar in, em temam weke pênemalekê ne, em temam wek malbatkê ne, em temam bi destek in, em temam rihek in û em wek gotî welatê xwe ava dikin û hêviya min ji Xuda rojek ji roja em bibin mînak ji dinyayê temamî re ê ku bixwazin vê civaka me ê ku gotî dilê wan bibijê civaka me Bera vê fikra ku civaka me li ser ava bûye, li welatê xwe miletê xwe li ser perwerde bike wê di welatê wa de jî ev avayî be. Lê belê hema wilo Seydayê me te hinekî te behsa biratiya gela û civaka hevbeş. Tu çilo dibînê di rojava de. Walla Seyda wek yanî te anî ana û te ştaxilî bi rastî eva ya ni'metekî mezin Xwedê Teala dayî me ku em hevdû li vê welatî li rojava em dibêjin şemal şerq Sûriye bi şekil am yanî em bi vî çavî li hevdû dinerin qebûlkirin ti carî me nedîtî bi rastî mezahirê meselen belkî helatin ferdî mumkin çêbe ew gor terbiya însan Em bêjin exlaqê însan lê belê em bi şeklekî am diştexilin. Welatê me elhamdulillah ev tişt tê de heyî ino ev biratî, ev teaxî, teayuş el muşterek silmî. Em dirin ezê cîranê me û birayê me ê mesîhî ew jî tên ezayê me, em dirin ezayê meselen birayê me ê yezîdî ew jî tên eza me. Gelek Têkîlî û eleqa di nav me de heye. Şehîdê me ji ereba heye, ji kurda heye, ji mesîhî heye, ji yezîdî heye. Ev giş ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê ev welat bê avakirin. Îca ev jî nimetek Xwedê Teala dayî me, lazim em li vê nimetê miqate bin ku timî distê me bi distê hevdû re bi xweşî û bi nexweşî, bi firehî û bi tengayî. Erê walla gotinek te li bîra min tê dema li goristana şehîda li şehîdlikê ya Delîl Sarûxan te anî ziman te got bi bafîka xwîna va şehîda wê rojava roja wê li jor bimîne li dar bimîne. Belê seydayê min gotina dawî tu çi dibêje? Ji beşdara re li kesê ku li te guhdar dibin û temaşe dibin gotina dawî tu çi dibêje? Wek Xwedê Teala di Qur'ana pîroz gotî Innemel mu'minûne îxwe. Em veya dibêjin. Wek Pêxember eleyhîsselatu weselam gotî di hedîs Ve kûnû îbadallahî ixwane ew îxwane. Em bi vî çavî li hevdû binerin. Heta ku em ev merhela wilo bi rastî merhelak yanî hesas ser yanî dewleta Sûrî bi şekil am derbas dibe. Ti carî merov nikare ev merhela hesas derbas bike illa ku em bi hevdû re alîkar bikin, em bi çavê rehmê li hevdû binerin, bi çavê edaletê bi hevdû re binerin, em ciyan welatê xwe ava kirin dest bi dest. Yanî derdê me, kula me ku em temam welatê xwe ava bikin û em dijmina ser welatê xwe dagerînin û em dest bi dest û milê xwe bidin hevdû, em welatê xwe xweş bikin û ava bikin û bêguman hingayê de em ê biçine dam û em ê bi ser bikevin. Belê seydayê me maşaallah ji Xwedê re te îro em xenî kirin. Xeleka me zengîn kir. Di va gotinê xwe de, di va mînakê ku te anîn ziman, di va ayetin pîroz ji Qur'ana pîroz te anîn ziman, ji wa quwêtiyê pêxemberî giranbuha te anîn ziman, em gelekî spasiya te dikin ku îro tu li me bû mêvan û te xeleka me zengîn kir. Sax be Seyda. Em jî gelek kêfxweş bûn bi hatina we li cem we. Xwedê Teala hafizê me û welatê me hemû ka û ferecek ji me re bişî înşeallah. Saeta we gelek xweş Seyda. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê. Xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.